Piştî belavbûna agahiyên bêbingeh ên wekî radestkirina Deriyê Ibrahim Xelîl ji bo Bexdayê, li Bakurê Kurdistanê jî di vî warî de bertekên nerazîbûnê derketin holê. Bazirgan û kompaniyên geştûguzariyê yên Bakurê Kurdistanê ji qalkirina radestkirina Deriyê Ibrahim Xelîl dilgiran in û daxwaz dikin ku çawa niha Deriyê Ibrahim Xelîl di destê pêşmerge de ye, wiha jî bidome. Bazirgan Mehmet Şan dibêje, heger Deriyê Ibrahim Xelîl di destê pêşmerge de be, dê bazirgan baştir bikaribin karê xwe bikin. Pêşmerge gelek jê Tirkî zane. Ê xelkê Türk tên, ê Kurd tên, ê pir kurmanciya ne baş bi car de halîkarî dibe, her havî halîkarî mere dibe. Ama têke destê ê Ereb, ê Bexdad gelekî zor ji me gelekî zor dibe, ticaret jî zor dibe. Tu zane hevdû fehm nakin em. Çünkü ew Erebî xeber dide, ez kurmancî Tirkî xeber didim. Ew Tirkî jî nizane, pêşmerge Tirkî jî zanin. Di derbarê çûnehata navbera Tirkiye û Kurdistanê de pisporê geştûguzariyê Doğan Şan jî amaje dike ku ji Tirkiyeyê ji bo Kurdistanê û ji Kurdistanê jî ji bo Tirkiyeyê gelek daxwazên geştê ji wan re tên û ew dixwazin van daxwazan binirxînin û ev yek dê sûdê bide bazirganiya Tirkiye û Kurdistanê jî. Karê me turizmê hûn zane berî ev referandumê ala Tirkiye û Kurdistanê gelek baş bûn. O pir hev jî pir kar û xeba dikirin. Heta havînî ji Kurdistanê me gelek însan dihanî li heta Karadenîzê li Tirkî kişî me digerandin. Îro em dimînin ara Tirkî û Kurdistanê gelek nexweş bûye. Em dixwazin dîsa we bi berê însanê me û êwan wek hev zatin. Her du alî jî, Bakur jî û aliyê jêr jî. Bazirgan û kompaniyên geştûguzariyê yên Bakurê Kurdistanê didin zanîn ku eger potansiyela bazirganî û geştê ya di navbera Kurdistan û Tirkiyeyê de baş were bikaranîn, ev yek di pêşerojê de dikare bingeheke xurt a pira aboriyê di navbera Kurdistan û Tirkiyeyê de ava bike. Mayrûksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.